Wek dayikeke Kobanê me û ez silav û rêzê xwe ji Kurdê Bakur re dişînim. Kurdê me Bakur bira li xwe xwedî derkevin, bira aya xwe bi xwe din. Bira nedine xelkê, bira nedine Tirkû. Didine Tirkû, Tirkû radike, Tirkû bi kimawî û bi selehan zarê me şehîd dixe, hevalê me şehîd dixe. Radibe li kurmanca dixe, kurmancekî li kuê lê dixîne. Bira Tirkû vê salê hî sal bira Tirkû bişkeyînin. Angîne dikime wan. Bira Kurd ayeke xwe nedine kesî. Bira bi xwe, bira li xwe xwedî derkevin, bira li kurdetiya xwe xwedî derkevin. Bira vê zilmê ser xwe rakin, vê zilmê bişkeyînin. Bira yanî em bibêjin ewna bi destî xwe her tiştî xwe çêkin. Ne xwe di bin destî Tirkû kin. Tirkû îro didine Tirkû, Tirkû li serî xwe mezin dike. Tirkû radibe me dikuje, me tala dike, me şerjê dike, çetê xwe ber re dide me. Bira qîret û namûs di wan kar bike, bira li xwe xwedî derkeve, bira aya xwe bi xwe de. Bi qasa sal zor û zirmê dibînin. Lazim e em êdî hî sal Êdî Erdogan bişkeynin, êdî vî barî ser xwe rakin, êdî dengê xwe bidine Partiya Kesk, Partiya Kesk em ji zor û zilmê xelas bin, ile em bi ser kevin, em aya xwe bidine xwe. Ez dibêjim ji Kurdên me Tirkiyê re ez dêm êdî bes e. Lazim e yî hûn hişyar bibin. Bû sedsalan e ku Kurdê ku zuemayê Tirkiyê bi we dikenin, dengê we dibin darin ji xwe re, hinek soze besît didine we, taliyên we jî îkar dikin we digirin davêne zindiyanan. Êdî hişyar bin, êdî li xwe xwedî derkevin, bi hevdu bigirin, hizbê xwe yê hanî pêş pêşeng ê çepê Tirka ê HDP bi wa hizbana bigirin, bi hizbê MHP û CHP MHP û akp megirin. Vana ji berê de destpêkê de dijminê Kurdan in, ti carî ji Kurdan re tiştek ava nekirine. Vana dûm xwesteka van Kurdan bavêne hepsê, Kurdan di hepsê zindiyana kin. Destpêkê ateyê wan, Atatirkê wan Kurd kirine şikeftan ser batûn kirin.